Piştî serhildanên sala 1991 me dest teslîhkirina qasa kir. Qasa gelel ji dairêt hikûmî bû me dihatin. Dikanêt me hîngê nik cama mezin bûn nav sîkê de. Me li wêrê qas teslîh dikirin. Yanî da vekeyn meselen kîlo nawê da guherîn an jî da şeftê tu yê rast û dirist keyn û ka çi kêmasî lê hebû me çêdikirin. Me seh kirê ku yanî me şiyanê çêkirina qasayê diheyn. Me rabû destpêkê wekî sê çar qas me înan û me dest havêtê û me li dîv qiyasêt qasêt biyanî me got em ê çêkeyn û me çêkirin û me seh kirê daxwazî geleka li ser hey. Wekî nabêjin pîço pîço derec derece û me dest havêtê û elhemdulillah teqrîben not û duyê hema me dest havêtê bi êkcarî me qas çêkirin û me înane di bazarî de û elhemdulillah şolê me gelek şolê di biyanî di dewletê di dewroberê di me baştir lê hat û daxwazî pitir li ser şolê me ye elhemdulillah ev e jî zivrê te ve bo şolê. Her wekî nûket bînin ev e dê pilê tînin. Ev cîhaze yê pilêt birînê ye. Dê pilêtî kenet ber re. Li dîv qiyasê me bivêt. Em dê pilêtî birîn. Mesela vê gavê em dê qasekê fesil kîn ku ew qas hecmê wê 50 ye. Em dê pilêtî birîn bo daxiliya wê her wisa bo xariciya wê. Ev e wekî dibêjin qonaxa êkê ye. Qonaxa êkê ye bo çêkirina qasekê. Ev e ev e daxwazî hewe an ya xelkê ye? Ev e daxwaziyê me, ev e qiyasê me yê dixwazin. Ev e em dê nike qasekê çêkein ji qiyasê me yê dixwaz. Yê ku daxwazî gelek li ser heye. Ev ê curê asinê ke tu me ser ba çi cur? Ev curê asinê ev asine Ukranî ye. Ev pilête bo me tê li dîv daxwaziya me ye. Bija meselen ev ev pilête 4 milîme ev e bo daxiliya qasê ye. Xariciya qasê jî eynî şikl e. Bes dergehê qasê dê 6 milîmî dest pê ket. Kêmtirîn yanî ne stîratiya pilêtî yê ku em bo qasa bi kar tînîn 6 milîme. Yê ji xira kêmtir. Nuke dê cîhazê dî bi kar înîn ew cîhaz Yê xarkirina pilêtî ye. Qalibê qalibê qasê dê de derkevît. Ew kabîse dê ser pilêtî êne xarê û pilêt dê te birînê bi vî şêweyî. Ev e her du qonaxêt êkê hatine dirustkirin. Nuke li vêrê ev e qalib e. Ev e qalibê pilêtî ye û ev e ev cîhaze pilêtî xar dikit. Qalibî der tê xitin. Çi hewdiya me bivêt em dê wî qalibî derêxîn. Her wekî wisa hîn dibînin diyar. Ev e qonaxa duwê ye ji karê çêkirina qasekê. Xwe zêde neke tu me diyar kê jî ev e çi curê asin ye ev e qalib xwe çi curê asin ye şiyanê çi Pîla ye ev e pîla ye ev e heta 10 milîmî xar diketin. Pilêtî heta 10 milîmî qalibê qasê dertêxîtin. Vêca eger pitir lê hat me dê qalibê he dê guherîn li dîf dîf xarkirina pilêtî. Me çend bivêt em dê wî qiyasî deyne ber da ku pilêtê xwe pê bibirin. Ev e jî hemî wezne divêt wezna wê ya dirist bit wextê pilêtê xwe xar dikin anku qalibê em dibêjin daxilî û xaricî yê qasê pilêtî dê xar kin vê gavê xwedê hezketin piştî vê qonaxê dê te teşkîlkirin. Şarezayiyek pê divêt? Ekîd şarezayî pê divêt. Ekîd şarezayî pê divêt. Ev hemî qiyas in. Ev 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 vaxîte 10 tana tînte xarê yanî vextê wê 10 tana ye. Ev ev cege wextê têne xarê lazim e karmendî hişyar bi çunku geleka ewdî ye ya xeter e ser. Ev deve ew in, ev ê ku pilêtî xwar dikin. Pilê dê çi te di van şerha de her wekî hûn bînin ev şerhe dê pilê çi te tê de û piştî hingê dê te xwarkirin û dê gehîte wan merhelê duê. Ev cîhaze bi heş kî hatiye? Ev cîhaze Meldîv daxwaziya xwe dane çêkirinê. 2004 ev cîhaze bi me hatin. Me cîhaz xwe Elmanî ne. Cîhaz xwe Elmanî ne. Me dane çêkirin dîv daxwaziya me. Dîv daxwaziya şulê me. Ev pilite me îna. Eger etalek carekê bikevîte dirêj, şaraza we hene ku çêke. A belê me muhendisê hey her xeleleka çêbû cîhaza da ew tên çareser dikin bi mawekê kir. Ew sikit he tu dibînî ew sikit henê ew sike hatin û çûnê dikin. Ev e ew sike ne bînî nuha ev e lêvêt wê xar bûn. Ew jî xir qiyas e. Ev e xir qiyas in. Hîn qiyasê bi kî rê didenî? Ew li vê rê dê qiyasî deynê ew ê he şaşa kompûterî ye. Li dîv li dîv van ebada her wekî diyar ew e li vê rê. Ew sikê henê şolê xwe diketin. Te çend vê çend santîma bo piştê beyan bo singî bînî. Ew şolê xwe bi şêwekê gelek can û qiyasê mezbît. Nuke heke tu berê kamîra xwe bideye evî sike henê. Ew sike dê pişt û pişt çît. Da qiyasê me bivêt em derbêxîn. Ev e pêçana duwê bû. Ev e qalib derket. Berê berê me hemî dibirî û me tê xistine berek. Yanî qalib me dibirî ne wekî vê gavê vê gavê tu yê qalibî xwar dikey û ew dikey te çawa bê tu dê qiyasî dê. Bes berî nûke me me xwe me pilêtê xwe dibirî û me careka dît îna lehîm dikir ev ew ku sere dikir û seql û mecîn û ew dikir. Bes nûke ne. Nûke wekî hîn dibînin qalib te çawa bivêt tu dê deyê û dê dê derkevîtin şêwekî gelekî can û qiyasekî gelekî temam. Belê. Ev e qalibê daxiliya qasê ye. Ev e qonaxa êkê ye ku qalibek derket. Vê gavê dê qalibê duwê jî ête xilas kirin. Piştî hingê dê qiyasê wana senter keyn û dê teşkîleka bo cara êkê dê lehîm keyn da em qiyasê xwe yê diristayî bibînin. Ev e vê gavê daxiliya qasê derket bo me. Yê diyar e jî bi destî neşê bête werpêçan. Nexêr nayête werpêçan. Na na nayête werpêçan. Îlla bi cîhazî. Ev e her du qonax ev e her du qonax yê pilêtî temamî hatin. Ev e nûke dê dê pilêtê xwe înte derê û dê kete nav yadî de çimku qase lazim e ya du qat bît. Piştî hingê dê azil kevîte nav de da ku bîte zidê sotnê. Kak Cemil, eger tu me ser wiha bo, ya çi tişt e? Ew. Ew cîhazê hene, ew cihê pê mirovî tu wekî lê diyar û cihê destiyê lê diyar ev e. Ev e bo hindê ye ku tu cîhaz bête xwarê li haletê ew dîkirinê. Ev e. Tamam. Ev e jî heger haletekê tari çêbû, xeletiyek çêbû, dê evê dikmê dewsînîn cîhaz dê rabite ve da çi mişkîle bo karmenda çênebe. Ev e sike ye. Ev sike tê do çi? Li hatino çûna vî sikey dê qiyasî deye pilêtî. Meselen te vêtin tu pilêtî çend kîr bînî û xar key dê hind înî dê li ber vê van her du deva rawstît û piştî hingê pilêt dê te xar kirinê. Meselen ka bija te dîv qiyasê daxwaz kirî. Çi qiyasê me bivêt em ev sike tê do çitin û ev e jî pilêtî xar diketin. Ev e jî wekî hîndbîn ne bexir hîdrolîk e. Ev e hîdrolîk e, ev e jî cegêt wî ne. Ev e min berî nûke jî îşaret pê da ku ev e vextê 10 tanna ye wextê li pilêtî detin û pilêtî xar diketin. Ev e jî ev pilête me bi cîhazê dî birî. Ev e ser û binêt heykelê qasê ne. Ev e her du heykelê destpêkê ne me çêkirîn. Ev e dibite daxiliya qasê, ev e dibite xariciyê qasê. Her wekî hîn dibînin ev e keflê wê xilas bûn, zawiyê wê hemî derketin. Ev e daxiliye, ev ê dijî xariciye. Ev her wekî diyar ku ev xariciyê daxiliya qasê ye. Ev nuke dê te teşkîl kirin. Dê çend nuqteke lehîmî lê den da qiyasê xwe bi diristahî welgirin. Ev teşkîlkirineka destpêkî ye bo çêkirina daxiliya qasê. Ev heş nav daya qasê ye. Di ser û bin êne lêdan. Lehîmê cewaz e şiyê qasa ya qasa jiyê cewaz. Hemî lehîm êk e. Na hemî lehîm êk e. Û vê gavê dê yê teşkîl ket ev e daxiliya qasê ye, ji nav daya wê ye. Em dibêjinê fexe. Ev fexe yê tindê ne ku pilêtî pê bête şidandin da ku li qonaxê lehîmkirinê lehîmê wî diristahî bihêtin. Û wekî min gotî da çi Mecal û çi ferax çênebin. Ewa rojê şiyanê çendê hene çêken? Barke projê xilas nabît. Em şên meselen deha bîsta pêk ve em fesil keyn. Bes tu zanî gelek qonaxê tê de. Ev qase Îhtîmala emrê wê ji 15 sala pitir e. Ev ê qasê her wekî hîn dibînin cihê kîlona ya hatiye lehîmkirinê. Ev qasa kîlê tê xudanî berze kiribûn. Ya îna hedef me, me du kîlonêtnî yê wê xistinê. Piştî vê çendê dê çite ber destê sabaxa û careka dî dê nî bite ve. Û heke hîn. Mulahezekê bikin ev qasa berî 15 sala ye, ev e şûlê me bi xwe ye. Ev qasa hêşta wekî xwe ye û qasaka mezbît e gelek. Me cîhazê tey em şên vekeyin û em şên careka dî nîjenkey neve û wekî hîn bînin ev e nûke ji karê asingeriyê ya xilas bû dê kevîte karê boyaxkirinê careka dî ev qasa dê nî bite ve û dê filsek dê kevte vêrê careka dî gelek can bite ve û dê nî bite ve. Nîjenkirina wê jî zehf sebeha we yan nî? Ev e ya ji wextê xwe yê zemanê borî û ya di wê evî kilîlê di berze kirîn. Yanî kilîlê di vê qasê di berze kirîn. Kilîl berzekirin nabîte zeman. Bes em me şiyanê careka dî bo biguhorîn û çêkeyne ve ew şiyan yê li dest me heyîn û înşallah di careka dî zivrî te karî û ez bawer dikem dê gelek xwe girît ev qasa. Ev qasa eve dikevne di nav dîwarê ve. Eve wextê destpêkê xanî tête avakirin. Eve qiyasê blokê ye. Her wekî dibînin ji her çar aliya ve eve kevte di nav blokê de nav dîwarî de. Ev qasa xas yê dîwaran e. Tamam. Evê jî zamanek gel heye? Ekîd. Eve jî bi zamane du sala. Her wekî dibînin pilêtê wê jî stîr e, 8 milîm e. Eve telqetê naçît, agir nabervîte ekîd. Û eve xas yê dîwaran e. Wextê destpêkê xanî tête çêkirinê evê dikene nav dîwarî de û digel dîwarî tête pêçkirin û can can çêdibît. Eve gelek can in bo mala û xaseten evê xaniya şinî ava dike. Çira sengê to çend e? Çend kes şinê ra? Eve sengê vê îhtîmale heta 70 heta 80 kîloan e. Bes pa eve çite di nav dîwarî de. Eve gel çû nav dîwarî de xilas weznê wê dibîte gelek. Çi ca eve nayête derê çunku eve tişte nav blokê de. Blok dor pêş diket her çar aliya ve. Bes pa em heker em qiyasêt qasa me meselen ya hemiyê sengê wê kêmtir 70 80 kîlo e. Ya hemiyê kêmtir û qasa qasêt me hindekî ji wana ev qiyasêt xasatan mezin mîtrek û 30 santîm ji tannî pitir lê têt gelek. Ji tannî pitir lê têt. Belê. Çêkirina qasê eve pilête xaricî ye. Eve xariciyê qasê ye, evê dî jî daxiliyê qasê ye. Eve nûke dê xariciyê wê lê der. Eve navbeyna li vêrê em dê amaceyê bi tiştekî gelekî giring deyn. Eve ferag e navbeyna vê û vê de. Piştî binê wê tête lêdan eve dê ête konkrîtkirin. Eve hemî dê ête vica hindek cara em xîzê hişik dikeynê, hindek cara jî em dikeyne konkrît. Te zanî bira? Eve dê ête konkrîtkirin ev merhale hemî da singê qasê qayîmtir lê bit û nefsî wextî da dibîte azil ziddê agirî lê dit. Kişik çi? Xîz an konkrît? Her du gelek baş in. Her du madê azil e. Eve da biraz pay derkete. Da her du Eve de şnav da ete lehîn kirine. Aglebeta wana Em seba konkrît dikeyne. Aglebeta wana seba konkrît e ji ber madê azil e û qasa tê te bi te ziddê agirî agir naber bît yanî ev ew qasa ev çi xurfe vebît xwedê neket agirekî bi fê xurfê bikevît ev qasa çilê nahêtin çunku madê azil yê her çar rexêt qasê heye. Sibxa me çi made di nav e? Sibxa me eynî sibxa seyara ye. Piştî ev merhele xilas bin dê kevîte cihê boyaxkirinê. Cihê boyaxkirinê cuda ye ji cihê asingeriyê. Her wekî hûn dibînin ev e dê te konkrît kirin dê ev ê sebê kene van cihê qasê. Bike. Ev e nûke dê te konkrît kirin. Her ji ber sengê qasê ye ku qas pê bête seng kirin û dîsanekê ji ber azil e agirek tiştek rojekê ber bîte ew cihê ev qasa lê ku da çi tesîra xwe pêkcarî lê neket. Piştî tête sabe kirin ji merhela sabê xilas bîtin banê wê dê lê ête danan dê ête ban kirin û diçîte ber destê boyaxçiya vêca. Ev her wekî Hîn bînin ev e dê te mecîn kirin ev qasa ku me çêt kir. Dê mecînî lê det heke erdekê wê tasek bît xariyek tê da bît da bête hilîkirin û da bête paqijkirin piştî vê merhelê dê bi koserey careka dî ew ê seqla xwe paqij ken ev e her wekî diyar ev e dê nûke ête Mecîn kirin. Ev mecîn kirine jî bo hindê ye ku qas bi êkcarî helîb bitin. Piştî vê qonaxê dê dest bi seqilkirina wê kin. Wextê hate seqilkirin dikevîte Qonaxê di boyaxkirinê. Zêdan hebû îne qasa xwe îne gotiye bûn seqil kene ve. Gelek cara gelek cara ev dîdara bi me çêbûy qasa piştî çend saleka maye li def li mal sibxa wê piçek ya pîs bû ya deekî ya ew bûy ya îna def me me careka dî bû ser û şinî sibxeka dî ya lê day û ew sibix xir taban me ya rakirî û me ya bo careka dî sibix kiriye ve. Hîn ewê çawa bû çetiyan? Ew vica dimîte ser ka wî çi reng divêtin meselan hindekê teyîn dibêjin me Dibêtin rengê dar û barê min bît, çi sacî bît, çi risasî bît, çi tibnî bît, her rengekê bibêtin reng li dev me ne muhim e, çi rengê vîya em şên bû paveyne qasa wî, bes pa rengê me yê qasêt me wek rengê sabit, rengê wekî dibêjin dirûşmê qasêt me ev maroniyê ku înşallah hîn dê bînin. Wextê em qasa bi dimahî tînîn. Belê, piştî piştî me heykelê wê xilas kirî, tebîî ev e hate konkrîtkirin, hate sebkirin, banê wê hate lêdan û ev e jî dergehê wê piştî me lêdayî dergehê wê, ev e mîkanîk e. Ev şefte tên û diçin ku ev şefte dikevine di ber van zawiya re, her du rexa çine cihê xwe. Ev e jî kîlona wê ye. Ev e kîlona wê ye. Kîlona wê ji bilî ku me pê ve lehîm kiriye, dîsanekê me me bo wê teqwiyeka çêkirî. Anku pilêtek me yê dana ser heke dinyaya êk zerbekî tiştekî jî li kîlonê bidet nayê te havêtin. Yanî şikandina wê nîne bêkcarî. Piştî hingê ev e dê dergehê qasê girî. Ev e hate girtin. Lê wextê te ev e girt dê şinî kilîl nayê te derê. Heta tu qifil dikey û dê kilîla xwe yîne derê. Nuke ev e xilas. Ev e vê gavê piştî vê çendê dê kevte piştî ku ji vê seqlê paqij diken û û careka dî hilî diken can diken ev e dê kevîte karê boyaxkirinê ve. Ev e jî her wekî dîn ev e ku serê seqlê ye. Nuke hête seqil kirin. Yê dest her wekî diyar li vêrê piştî tête seqilkirin ev e dê helî bit çi tasa namîne lê. Heger xariyek an tasek tiştek lê bitin ew cîhazê destî diînin. Her dîsanekê dê seqla xwe careka dîke nebe heta et mirîtin ev wekî wisa diyar bûye. Evan seqla jî derecet xwe yê teyn. Her seqlekê ji vana derece ye. Ya hîr e ya gir e. Her wekî em bû bînerê xwe diyar dikîn nuke em şên bêjîn helî bû bi êkcarî. Eve piştî ku mecînê xwe lê den dê xwe girin heta ev mecîne hişik bît gel hate hişikkirin şinî dest tavênê seqil dikin vêca ewilî bi koserey seqil dikin piştî hingê evan zimparê dî pê tête seqilkirin ku ew jî a hîr e. Eve piştî ku qase ji seqilkirinê tête xilaskirin ku hemî erdê wê hatine helîkirin û diristkirin nuke qas tête sibixkirin eve lê du qata lê der û piştî hingê sibxa du mahîkê têt ku wacîha wê ye dergehê wê ye. Sibxa ma rûnî dê lê deyno û hema her hinde piştî hingê diçine mexzenê. Qasêt me axlebet bi zeman in. Hindek qasêt hene em zemana wan a du sala dideyn, hindeka pênc sala dideyn, hindeka deh sala dideyn. Vêca evet mîn te ser new'ê qasê. Meselen qasay ev xwe qasêt me em wextê dibêjin du sal an sê sal an pênc sal an deh sal. Qasêt me çilê nayê. Bes mîn te ser rêka karînana qasê. Wextê vê gavê ez qasê teslîmî te bikim tu çûy te kilîb tehdayî xelet kiret cihê wê de ev xeletiye ji te ye ne ji min e bes nefsî wextê de em zemanê pê dideyn û em bo careka dî dirist dikeyne ve ser hisêba kargehê. Me qiyasê xasê diheyn yê me bi xwe em çê dikeyn û her wisa her kesê meselen qasek dîf Qiyasekê xas hebît, meselen cihek hêla bît mala xwe de an jî wextê şinê xaniya ava dikin cihekî bi xwe dihêlin. Em wî cihî bo qiyas dikeyin û em qasê li dîv daxwaziya hawlatê jî çêdikeyin. Belê. Hemî new'ê diheyn, yê hey reqem sirrî ye, yê hey kîlona îtalî ye, kîlona îngilîzî ye, kîlona meselen tirkî ye. Corêt kîlonayê diheyn, corêt reqem sirriyayê diheyn, reqem sirriyê elektronîyê hey, yê mîkanîkê hey. Bija ew dibîn dîv daxwaziya hawlatî, dîv daxwaziya wekî dibêjin ev dairê me hikûmî ka daxwaziya wan çi ye em dîv daxwaziyê bo diêxînê. Rexbeta xelkê bahra pitir yê li ser şolê me. Dairê me yê wekî dibêjin hikûmî rexbeta wan a li ser şolê me. Çimku şolê me bû xelkekê diyar bû. Hindek qasê heyne îhtîmale ev e 15 sal e me yê dayînî heta nûke çi etel çênebûyne. Ev e tiştekê yanî necaheteke geleka baş e bo kargeha me bo şulê me. Karmendêt me yêt me'melê hemî ew in yêt xîbre hey îhtîmale hindek ev e 15 sal e li def me ne. Hindek jî 20 sal e li def me ne. Hindek jî 10 sal e li def me ne. Ev e dimîn te ser çi û her êkî jî şulê xwe yê taybetê hey. Yanî hindekê heyn şulî bes birîn û xarkirine. Hindekê tên şolî bes lêkdan e, hindekê tên şolî bes şeftêt ji nav da mîkanîkê qasê ne, hindekê tên kîlo nave. Bije her êkî me curekê şoliyê da evê şolê xwe dayê şeraza ye. Çunku ev gelek qonaxa tête karînan ev şole heta tu qasê dirist kê û têxiye ber bazarê firotê. Qasêt me heke tu miqarinê bikey navbeyna qasêt me û qasêt biyanî da. Her çende qasêt biyanî wek bo dîkor can in. Gelek can in. Qasêt me eynî şikil can in û tilaw in. Pilêtê ev qasêt biyanî pilêtê tenekê bi kar tînin. Axlebet şolê wan a dagirtine. Yanî ne wekî yê me. Yê me pilêtê safî ye. Em pilêtê safî bi kar tînin. Mesela qasa me ya pilêtê wê ji hemiyê tenektir 6 milîm e. Qasêt biyanî yanî dibînî heykelekê can e, dîkorekê can e bes wextê tu qasê vedikey dizanî ev eveş du milîmî sê milîmî naboritin. Eve jî yanî giringiyeka gelek mezin a heyî mefrûz e. Xelkê me min gelek cara amaca vê çendê day ku xelkê me em têbigehînîn navbeyna. Qasêt me û qasêt biyanî de. Û her çende ez vê dikeme binasit gumirkêt me jî. Çimku wextê qas hat diviya li gumirkê metanawê, hasanawê, meselen zamanawê ev tişte hemî digel dabîtin û xaseten gumirk razî nebit bi her curê qasekê hema bêt. Weke hende qasêt Îraniyê hatîne sîkê de ez bawer im pilêtê wan a 3 milîm û nîva neboriye. Ê pilêtê tankêt avê 3 milîm û 4 milîm in. Yanî ev e qasa çawa tu vê qasê daxilî Herêma Kurdistanê dikey û pilêtê milîm û nîv. Ev e şuleka geleka giring e. Mefrûz e dezgayê me yê hikûmî ser vê şulê rast in. Ne hema her ne bes îla qas bit hema her tiştekê hate di Herêma Kurdistanê de diviya seytara newî ser hebit da em nekevîne arîşa. Gelek gelek arîşeyê bo me çêbûyîn di van şola de. Gelek qasê hatîne şikandin, yê hatîne dizîn, yê hatîne ewdîkirin. Em ê çûn me sehkiriyê meselen ev qasa curê wê Îranî ye. Yanî çar çekûçê lêdan qasa ave bûy. Ev ev kêmasiye, kêmasî ne bes bo wî ye yê kirî, kêmasî bo wî ye yê yê ev qasa îna ji nav de Herêma Kurdistanê. Mefroza em li hemî li hemî li hemî wara û li hemî ciha em misayterê şolê xwe bîn. Heger ez rexekî û tu rexekî û dezgayê hikûmî rexekî ev em misayter bûn. Bes heke her tiştê hat daxil bû bêyî saytera newî ez bawer dikim ev e xeletiyeke geleka mezin e.